Weke me got ku dengê nerazîbûnê di nava Kurdan de deqe bi deqe, roj bi roj, saet bi saet berfirehtir dibe. Îro li revenda Kurdî xwepêşandanên berfireh diketin. Sibehî jî li gelek navçeyên Herêma Kurdistanê li yek wan jin wan navçeyan ku îdareya serbexwe ya Zaxoyê ye. Zaxoyî xelkê Zaxo sibehî dadikevine qadê, dengê nerazîbûnê nîşan diden û dengê xwe dixene pal dengê wan hezar û milyoneha hawlatiyên ku evro li Herêma Kurdistanê derve Herêma Kurdistanê nerazî ne li dijî van êrişên Supaya Pasdarên Îranê bo ser Hewlêrê. Derbarê vê yekê min mêvanek heye Birêz Guhdar Şêxo, Serperiştyarê Îdareya Serbexwe ya Zaxo ku li Zaxo dê digel me da bîtin. Ka Guhdar, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Hemîşe xelkê Zaxo di kawdanên neteweyî û nîştîmanî de yanî sermeşq bûyne, bi xwîneka germ, bi ruhiyeteka berz rol hebûye. Em şên yanî hinek zanyariyan li ser xwepêşandana berfireha sibehî ya xelkê Zaxo bizanbîn, dem, cih, plan, ecenda wê çi bin? Zor spas bo vê derfetê. Hetmen wekû cenabê te îşaret pê dayî, bi daxewe ku ev bûyera li ser paytextê Herêma Kurdistanê rû dayê ku ji layê Supaya Pasdarên Îranê ve ku em wekû Îdara Serbexwe ya Zaxo bi tundî îdane dikin ku ev e kirdeweyeke têrorîstî ye dîr e ji hemî mafê mirovê û dîr e ji destêwerdan e li ser axa Iraqê û Herêma Kurdistanê. Me dît van çend roja de li hemû navçeyên Kurdistanê û heta li cîhanê jî tundî hatine ser xet bo hindê ku ev bûyerê bi vî şeklî bi hîç şêweyekê dubare nebîtin. Tebîî me wekû Îdara Serbexwe ya Zaxo hemî çîn û twêjên komelgehê Zaxo sibehî bi hemaseka germ dê beşdarî xwepêşandanê kin. Wek cenabê te îşaret pê dayî xelkê Zaxo ji kevin de û heta nûke heta di şoreşê di Kurdî de xelkekê niştîmanperwer û dayme bû van bûyerê vî şêweyê her babetek hebîtin xelkê Zaxo pêşeng bûye. Bûye em dibînin mezintirîn nerazîbûn yan ku xwepêşandan ser astê Herêma Kurdistanê sibehê dê li sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo rê veçît ku bi beşdariya hemî xelkê Zaxoya pîr û mezin û biçîk û hemî hemî gencê Zaxo dê beşdar bitin bo hindê ku em bişên peyama xwe peyama aştiyê û ev ev bûyera li Hevlêrê çêbû bi tundî bihête îdanekirinê ku careka dî destdirêjiyê li ser axa Herêma Kurdistanê nehête kirinê. Boye me amadekariyê başê kirin û em dibînin di mezintirîn xwepêşandan li ser astê Herêma Kurdistanê. Baş e. Ka guhdar, peyamên we, helwêstên we dê çi bin, daxwaziyên we dê çi bin, dê arasteyî kîj navend û alî bikin? Belê. Peyama me dê hê hête xwendinê ji layê rêkxerên ku cemawerê Zaxo ve û peyamek dê hebîtin bo Neteweyên Yekgirtî û peyamek jî bo hindê ye ku Herêma Kurdistanê bi hîç şêweyekê nabêt bihête armanckirin ku ev aramî ya li Herêma Kurdistanê ye û bi tundî ew hêrişên Supaya Pasdarên Îranê bo ser Herêma Kurdistanê bi taybetî paytextê Herêma Kurdistanê bihêne îdanekirinê ku ev e bi hîç şêweyekê nabêt bihêne qebîlkirinê û dîr in ji binemayên mafê mirov ku me dît wan çend rojê di borî de ku xelkê sivîl bûye armanc ev e bo hindê ye ku em peyama xwe bigehînin hem Hemî dinyayê û gehînine heta Komara Îslamî ji ku êdî bi hîç şêweyekî xelkê Herêma Kurdistanê qebîl nakit ku destdirêjî li ser axa Herêma Kurdistanê û xelkê sivîl bibête armanc ku ew pasawa wan a înê hîç binemayek bi wê çendê nebûye û hemî xelkê Kurdistanê vê dizanît û û komelgahê nêvdewletî jik vê çendê baş dizanîtin ku tenha bo hindê bûye ku aramiya axa pîroz a Kurdistanê têk bidin. Bûye li dîv peyama berêz cenabê Serok Barzanî xelkê Zaxo dê bi hemaseka mezin beşdar bitin ku wek ku di peyama cenabê Serok Barzanî de hatî ew dişên me bikujin belê neşên îrada me bişkênin. Bûye xelkê vê deverê hemî gavayê amade ye û dê bi tundî evê bûyera ku dîr ji bihayên mirovayetî û kirdeweyeka tîroristî bûye dê hête îdanekirin. Baş e. Ka Gudar Yanî helwêst û daxwazî cuda cuda ne li hember nerazîbûna êrişên Îranê bo ser Hewlêrê. Jûra Bazirganiya Hewlêrê duhî ragihand ku daxwaz bazirganan kirin êdî baykotê yanî hewlatiyan jî kiriye baykota kelûpelên Îranê bikin. Herwiha beşeka kesatî û hewlatiyan jî ev yeke qebûl kiriye û daxwaz kiriye weke helwêstekê sivîlane, medeniyane ku kelûpelên Îranê baykot bikin. Li Zaxo jî, li îdareya serbixwe ya Zaxo jî we ev daxwaziye heye ya hin çi dibêjin derbarê vê yekê? Hetmen Jûra Bazirganiya Liqa Zaxo ev daxwaziye kiriye û daxwaz ji hemî wan biznizmen û tacirên xwe kirine ku baykota kalên kelûpelên Îranê bê kirin. Ev li hemî Kurdistanê hatiye yanî daxwazkirin. Ez bawer im li Kurdistanê bi am Zaxo ji yek ji wan e ku dê baykota van kelûpelên Îranê bihêne kirin. Bi taybetî bazirganê me ku ev ê ku Ticaretê dikin bi rasta xwe li gel welatê Îranê. Ev babetê henê li Zaxo jî kî hatiye behskirin û karê li ser hatiye kirinê û ez bawer im xelkê vê deverê ji helwîstekê bi vê şêweyê hatiye wergirtinê û dê berdewam bîtin. Bo hindê ku bihête îdanekirinê ku xelkê Herêma Kurdistanê xelkekê aştîxwaz e, xelkeke hej tenahiyê diket, xelkeke hej jiyanê diketin. Belê bedaxewe ku em hevî gava dibêjin. Yanî xelkekê hey dijminê gelê Kurdistanê de hey xelkekê hey aramiya welatê me têk den. Boya em ev helwîstê ku baykotkirina kalêt kelûpelêt Îranî û îdanekirina hêrişên Îranê bo ser Herêma Kurdistanê dê bernameyê me yê di xwepêşandanê ji de hêne behskirinê. Zor baş e. Kak Guhdar, eger pirsekê ji te bikim weke Kak Guhdar nek wek serperiştê îdareya serbixwe ya Zaxo, yanî tu helwêstê wan aliyan, wan navçeyan çawa dibînî ku bêdeng in li hember vê burdûmanê, li hember vê neheqiyê derbarê Herêma Kurdistanê û xelkê sivîl tête kirin? Belê. Heqîqet eger her kurdekê bi şeref hebît, her kurdekê ku niştîmanperwer bit pêwîst e, her layenek ku her kurdeke bit pêwîst e xwe evro li vê bûyerê bikete xwedan û dengê nerazîbûnê bilind biket û bihête ser cadê û îdana vê bûyera terorîstî biketin. Boye her kesekê ku beşdar nebît yan ku her kesekê ku îdane kir bi taybetî hemî layenê di Kurdistanê ji ku û navçê diyê di Kurdistanê ez bînim ew layenene yan ew aliye ba yanî vî babetî ku îhtîmam ve wernekir û îdane nekin hîç kêmtir nîne ji firoştina axa Kurdistanê û û pêwîst e li ser hemî layenê di Kurdistanê Vê bûyerê bi tundî îdane bikin û daxwazê li hemî navçeyên Kurdistanê dikeyin û derveyê Kurdistanê her kurdekê bi şeref hebît, her kurdekê ku niştîmanperwer bît û bi şeref bîtin divêt ev rûke ev vê bûyerê bi îdane bikit û bi tundî bihête serxet çunke eve destdirêjî ye li ser axa pîroza Kurdistanê û amanckirina xelkê sivîl bûye. Zor baş e. Kak Godar yanî sibehî cihê xwepêşandanê nizanim min hay jê nebûye cihê xwepêşandanê li Zaxo dê kî ve bîtin û hin çaverê dikin ku xwepêşandaneka mezin bît ya berfireh bîtin di astê çawerwaniya hewe de bîtin? Belê Em adeten bûyerê xwe bi hemî ew bûnê ku me heyîn li Herêma Kurdistanê taybetî li vê sinorî jî em ê li nik pira delal sax vedikeyn. Xwepêşandana me sibehî dê anku nerazîbûna me, xwepêşandana me xelkê sixirvebûna xelkê dê li nik pira delal bîtin bûye bi rêka kenalê hewe ji daxwazê li hemî Xelkê Kurdist xelkê devera Îdara Serbixwe ya Zaxo bikim bi hemaseka kurdayetî beşdarê vê xwepêşandanê bin û bo hindê ku em bişînin bi diristî peyama xwe bigehînin wek ku Îdara Serbixwe ya Zaxo. Baş e, çareser çi ye kak Guhdar eger ji te bipirsim weke kesatiyek yanî çareser çi ye? Ev berdewambûna êrişên Îranê bo ser Herêma Kurdistanê hink çi bi çareser dizanin? Belê. Tabii eger tu bê sehkê yanî bêjim spasî ve helwêstê Iraqê bi giştî yanî wekû hikûmeta Iraqê û îdana vê vê bûyerê hatiye kirin ji layê berêz Sûdanî ve herwesa Wezareta Derve ya Iraqê. Belê ya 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 giring ew e komalgehê nêvdewletî û Encûmenê Asayişê û herwesa hikûmeta Iraqê. Bi tundî bihêne serxet ne bi tenê îdanekirin bîtin bi çend rêzeka yan bi çend gotineka. Pêwîst e ev babete bihête çareserkirinê, rêz li serweriya axa Herêma Kurdistanê û Iraqê bihête kirinê, êdî destdirêjî bo ser axa Herêma Kurdistanê ji hîç layekê ve nehête kirinê. Cenabê we dizanit Herêma Kurdistanê herêmek e ku ya bûye cihekê Behsê dinyayê hemî ye yanî babetê Herêma Kurdistanê ji nahiya emn û asayişê ve û ji nahiya pêşketinê ve evroke hemî dinya yan ku hemî zorbeya welatê dinyayê şanaziyê pê dikin û em wekû Kurdistanî wekû Kurdcik wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê şanaziyê bi vê aramiyê û vê pêşkeftina Herêma Kurdistanê dikin. Bûye ez dibînim yanî pêwîst e UN, Komalgayê Nêvdewletî, Neteweyên Girtî, Hikûmeta Iraqê ne bi tenê îdane kirin, bihêne ser xet bo çareserkirina bineretî bo vî babetê ku êdî destdirêjî ser axa Herêma Kurdistanê nehête kirinê. Birêz Guhdar Şêxo, Serperiştyarê Îdareya Serbexwe ya Zaxo li Zaxo digel me bû gelekî spas hîn her hebin.